Nivîskarê vê pirtûkê Mihemed Hemebaqî bi belge û nivîsên fermî bi nameyên dewlet, konsolos, serok eşîr, karmend û rêvebiran û bi xebatên heya niha ku li ser serhildana Şêx Ubeydullahê Nehrî hatine kirin, me gav bi gav, roj bi roj li cih û qadên serhildanê digerîne. Bi hûrgilî û dorfirehî em agahdar dibin ku kîjan eşîr û serok eşîr beşdarê serhildanê bûye, an li dijberî serhildanê rol lêîstiye. Nivîskar bi belge û arşîvên dewletên wek Îran, Osmanî, Rûsya û Îngilîstanê jî nêrîna wan ya li hember Kurdan nîşan dide û bi vê jî perçeyekî ji dîroka Kurdan dinivîse. Ev pirtûka lêkolînê çavkaniyekê gelek biqîmet e. Pirtûka serhildana Şêx Ubeydullahê Nehrî ji aliyê nivîskar û lêkolîner Mihemed Hemebaqî ve hatiye amadekirin û ji aliyê weşanxaneya Nûbiharê ve hatiye çapkirin. Pirtûk ji 508 rûpelan pêk tê. Çapa yekem di meha 11 ya 2016 de derketiye.